Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd usikum ibadallah ve iyaya bi takvallahi ve taatih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. İnşaallahu Teala di sohbeta xwe yê îro de em ê behsa hiqûqê pîrekê li ser zilam û hiqûqê zilam li ser pîrekê em ê bikin. Gereke her du teref jî qenc guhê xwe bidine Xweda û pêxemberê Xwedê û heqê hev rîayeta heqê hevdû bikin. Çunku Rabbê Îzzetê li ser hiqûqa zehf sekinê ve atî kulle zî heqin heqeh. Çiqas kesekî ku heqê wî li ba te hebe ya Muhammed heqê wî bidiyê de. Gereke îlleh mirov rîayeta hiqûqa bike. Heta dînê Îslamê mirov karê bêjê dînê hiqûqa ye. Em ê pêşî behsa hiqûqê pîrekê li ser zilam bikin. Çunku nisbeten pîrek mustedaf e. Fazla pêxember li ser hiqûqê wê sekiniye. Ji bo wî qasî em ê pêşî behsa hiqûqê pîrekê li ser zilam bikin. Hiqûqê pîrekê li ser zilam hinek hiqûqê xasê pîrekê vene. Hinek hiqûq jî malî ne, hinek xeyrî malî ne. Hiqûqê malî yek jê mehra pîrekê di stûyê zilam de ye gerek e zilam hej mehra wê hebe. Çiku Rebbê Îzzetê di ayeta celîle de sûretê Nîsa ayeta çara de wisa dibêje, Ve atun nîsaa seduqatîhinne nihle. Vê mehrûmista jê re dibê sîdaq asil. Sîdaqa pîreka bi gönül rizasıyla bi me'dekî xweş, bi zehrekî xweş bidine we. Mehr mirov didê pîrekê, mirov nadê bavê pîrekê, mirov nadê aîla pîrekê, mirov dê bi xwe. Heqekî wacib e li ser zilam, gereka zilam rîayetayê bike. Gava eqd li ser çêbû yan jî dixûl çêbû, îlleh gereka ev heq bigihîyê de. Û yek jê jî hiqûqê malî nefeqe ye. Gereka zilam hej nefeqê pîrekê jî hebe. Îcma ulema îslamî çêbûye ku nefeqatê pîreka li ser zilam e. Pîrek bê dudo bin, sê bin, çar bin yanî îlleh hiqûqê wa pîreka di stûyê zilam de ye. Ancak tabiî ki hinek şert hene, şertê ku pîrek xwe teslîmî zilamê xwe bike û yek jê jî ne naşîzet bê. Yanî nexeydoker bê. Ji mala zilamê xwe terk nekiribê, neçûbê mala bavê xwe bê îzna zilamê xwe. Wextê ku naşîzet bê, hingî hiqûqê wê dikevê, hiqûqê wê nakevê stûyê zilam de. Yan jî asiyet bê, bir türlü xwe teslîmî zilamê xwe nake, mazeretsiz hingî hiqûqê wê dikevê. Yanî hiqûq ser zilam ne lazim e bidê. Wextê ku bidiyê jî jê re ne helal e hingî gereke pîrek rîayeta ve her du şerta bike. Êdî nefeqa tiştê ku em bê nefeqa nefeqa genel olarak çi ye? Tiştê ku îhtiyaciya pîrekê balê ve hebe gereke zilam bidiyê de. Xwarin bê, mesken bê, vexwarin bê, lîbas bê. Îlleh gerek e li gorî urfê, li gorî duruma xwe, gorî duruma xwe îlleh gerek e heqê bidê de. Yanî emsalê wê çi xwarinê dixwin, çi vexwarinê divexwin, çi lîbasa li xwe dikin, di xaniyê çawa, di xaniyê çawa de disekinin, ev hemî ji zilamê wê jî tê xwestin ku va şerta jê re bêne cî. Rabbê Îzzetê dibê welew kî welew kî pîrek zengîn jî bê. Îlleh. Hiqûqê wê stûyê zilamê wê de heye bi du şerta, şertê ku xwe teslîmî zilamê xwe bike û şertê ku ne şazîzet be. Lewra Xwedê Teala di Quranê de ji bêje, Ve alel mewlûdî lehu rizquhunne ve kiswetuhunne bil me'rûf. Ew ê ku bavê zaroka ye, rizqê zarok û diya zaroka û keswetê we li gorî urfê, li gorî urfê li stû wî de lazim e. Û dîsa Rabbê Îzzetê dibêje, Liyunfiq zû se'atin min se'atihi ve men qudire aleyhi rizquhu felyunfiq mimma atahullah. Ê bere binfiqênê yê ku madî durumayî xweş Maliyeta wî heyî bere ji wê maliyeta xwe binfixênê li pîreka xwe. Ama yekî ku rizqê wî teng bûye, gelira wî kêm bûye, ew jî ji wî tiştê ku Xwedê dayê de bere dîsa binfixênê. Îlle nifqandin lazim e. Heta wextê ku hate dereceyekî wisa zilam Hew karê bin fiqênê ser pîrekê li gorî îslamê pîrek karê mehkemê xwe wî bide mehkemê bê ava hew karê nefeqên bide min ez xwe jê dime berdanê yan jî dawê lê vekê ew heqê wê heye. Ille gereke zilam li gorî zengîn bê feqîr bê li gorî duruma xwe hej nefeqê pîrekê hebe. Heqek e. Û yek jî jî heta carna hinek zilam cimrî ne heqê pîreka xwe nadine we, pîrek bê îzna wî jî bê ji malê wî karê heqê xwe çunku heqê wê ye karê heqê xwe ji malê wî bê îzna wî jî dahî qoparmîş bike û li xwe binifiqêne. Ancax gereke li gorî urfê bê. Aşirî hereket neke. Çunku di Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wextê ku Hinda qîza Utbe pîreka Ebi Sufyan şikayeta Ebi Sufyan bal Pêxember vekiriye sallallahu aleyhi ve sellem gotiye wala zilamekî cimriye Ebi Sufyan nefeqê min û zarokê min nadê min Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ha jê re gotiye, Xudî ma yekfîkî we weledekî bil me'rûf. Ji malê Ebî Sufyan tiştê ku kafî te û zarokê te tê li gorî urfê, li gorî normal hiqûqê xwe bisêne ji malê wî. Çunku malê malê wê ye yanî heqê wê ye çarê bê îzna zilam jî wextê zilam cimrî bê zilam nediyê de çarê bi awa kî heqê xwe bistênê heqê wê dikevê û bi çi awayî heqê xwe bistênê karê bistênê. Û yek ji hiqûqê malî ew e suknayê jî. Ew jî hiqûqê pîrekê stûyê zilam de. Yanî bi zilamê wê yê meskenekî jê re muheya bike li gorî taqeta xwe, gorî taqeta xwe, qudreta xwe. Çunku Rabbê Îzzetê dibê Eskînûhunne min heythû sekentum min wucdîkum. Ji gelira xwe hûn çi li ku dê disekinin wê jî bidine sekinandin. Yanî li gorî taqeta xwe meskenekî jê re îlleh muheya bikin, îlleh musaîd bikin bera meskenê wê hebe. Heta Wextê ku pîrek özellikle gava di esnayê mehrê de şert qoşmîş bike bi zidamê xwe re bê mey ez nayême nav malê ha. Ez bi bavê te re bi diya te re yaşamış nabim. Ev heqê wê mehfûz e. Vê paşê zilam nikare wê zorlemîş bike bê vaye bere bavê min diya min jî em ê li ba hev bin bere ew jî li ba min bin nikare wê zorlemîş bike. Ancak wextê ku qedrê zilamê li balê hebe, hurmeta zilamê li ba hebe, elbette bavê zilamê wê bir derece dibe bavê wê jî. Diya xeswa wê yanî bir derece dibe diya wê jî. Çunku wecealnakum neseben we sihra pey nesebê re sihr tê. Yanî ev xezûrtî û mirovantî jî ew jî îkincî neseb e. Ji bo qasî Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem ji sehabiyê xwe re digot, wextê ku hûn ê Misrê fetih bikin, eman ha qelbê xelqê Misrê neşkênin hey ji we hebin, çimku malxezûrana we ne. Ewa mal ehlê Misrê çawa mal xezûrana ehlê muhacira bûn ansariya bûn çimku Mariya Qibtî kufletê pêxember diya İbrahim kurkê wî Misrî bû ji bo wî qasî pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotiye mal xezûrê we ne ji bo wî qasî qelbê wan e hind rîwayetekî de gotiye xalê we ne ehlê Misrê xalîtiya Misrê ji Muhacir û ji muhacira özellikle ji muhacira re bi çi awayî tespît dibe? Hacer diya Îsmaîl pêxember pîreka Îbrahîm Misrî bû. Ji bo qasî Misrî dibine xalê muhacira, dibine xalê ereba ehlê Mekkeyê. Yani kısacası gerek illa meskenekî layîqê wê mirov jê re ew bike heqê wê estê mirov de mirov wê meskenê wê muheyya bike bera îstirheta wê hebê bera ne tengasiyê de bê bera mesûd bê di mala xwe de. Îdî hiqûqê xeyrê malî hene hinek stûyê pî heq hinek xeyr malî hinek hiqûqê dî stûyê zilam de hene. Yek jê el edlu beyne zewcatî gava pîrekê wî ne yeke bi tenê bê gerek îlleh edaletê bêxîna beyna wa pîrekê xwe. Du pîrekê wî hene Îlleh gereka edaletê bê xinabê nawa. Wextê sê pîrek bin edalet, çar pîrek bin edalet, örneka mezin jî di vî xusûsî de pêxemberê me ye sallallahu aleyhi ve sellem. Wî çawa edaletê xistiye nabeyna pîrekê xwe, misliman jî mecbûr in ku edaletê bêxine nabeyna pîrekê xwe de. Li gorî taqeta xwe, li gorî taqeta xwe mesûlî ji edaleta nabeyna pîrekan e. û yek jî husnul işra gereka hevaltiya têkiliyayî pîreka wî re însanî bê yanî. Yanî exlaqê xwe ji pîreka xwe re xweş bike, pê re nerm bê, siqintiya wê gîdermîş bike. Heta tespît nebûye ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem rojekî jî bê Ji bo edeb jî bê ku li kufletekî xwe li kufletekî xwe dabê wa azarlamiş kiribê kufrî ji wa re gotibê heta lenet dua anîbê tiştekî wisa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem kesinlikle jê sadir nebûye. Carna çêbûye heta mehekî ji wa dûr bûye wa ceza kiriye bûye way Hecr kirine wa sûcek kirine wa terk kiriye heta mehekî nêzîkî malê xwe nebûye camiyê de lakin Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ticar li wan nedaye û ticar jî nifir li wan nekirine û fazlasî jî hiqûqê wa rîayet kiriye. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di hedîsekî de dibê istewsû bin nîsaî xêra wesiyeta hevdûyî bi xêrê bikin bêjin ji hev re bêjin bê hey ji pîrekê xwe hebin û yek jê jî gereka kesînlikle mirov zerarê nedê kufletê xwe. Wextê ku mirov wî va wesiyetê pêxember bû înşallah mala mirovê bê qurçikek ji bexçê cenetê. Yani bê rewdekek ji rewdê cenetê Misliman gerçekten Mislimanê ku exlaqî di malayî de xweş e bi kufletê xwe re xweşik geçirmîş dibê siqintiyê wî derve hemî gava tê mal têne gîdermîşkirin wekî ku diya me Xedîcetul Kubra razîbûna Xweda lê bê siqintiyê pêxember gîdermîş dikirin gava pêxember siqintîk Jê re çêdibû, dihate mal, diya me Xedîcetul Kubra tevê siqintiyê gîdermîş dikirin û wekî ku tiştek nebûyî. Wextê ku gerçekten aîle jî huzûr hebê di malê de, dibê mala însan, mala zilam jê re dibê bexçekî ji bexçê cenetê dinyayê de û fazlasîle tê de mesûd e. Rebbê Îzzetê seadetê bêxê nesîbê Me teva xwe teala şîqaq û şîqaqê neyxê nabêne zilam û mêrê wê de ji bo ku ew mesûd bin zarokê wa jî mesûd bin. Ve selamun alel murselîn velhamdulillahî rebbil alemîn. Di celsa xwe yê di duê de dê em ê behsa heqê zilam ser pîrekê bikin. İnşallah. Hûn ê wê jî ji me seh bikin.